Yê perrokên xwe yên giranbiha û normal divavêrît. Ne her perrokê buhatî yê pêşandanê ye. Mihemed Adil yê 35 salî bi bab û bapîrên xwe ve eve pitirî 80 sala ye li Dihokê karê kirîn û firotina perrokên Kurdî dikin. Êk ji wan dukandara ye perrokên giranbiha heyîn. Weke gelek car em tiştî çê dikin, tişta me nêne te Dihokê teqrîben çend rojeke dê hatiye kopîkirin. Caran taybet bo çend parçe perrokan diçîte dervey welatî bo dabînkirina daxwaziyên taybet yên bikirên xwe. Me kiraseyê heta 3000 dolar e jîk. Belê. Û erzan jî me tên 10,000 heta 3000 dolar e. Û ez ê pê hesiyam jî Dihokê de heta defterek û 20 wereqeyê hatiye firotin. Kirasê hatiye firotin. Û ser new'ê qumaşî dimîtin hindek xame hey yanî Îtalî hey Fransî hey. Quality farq yanî em seh dikin em bizanin kêş new'ê corê qumaşê hey lawê eslî hey. Me em emlê dixwe teyn taybet yanî wan kirasa em bi wan xwe dine çêkirin. Û me bi xwe jî piştî sê çar rojek dî sefereke hey Ez dibêjim hema diçim du sê kiraseka çêkim û dînim. Zorbeya ev perrokên di nava bazarê Dihokê de li Dubey û Çînê û Hindistanê û Îtalya û Fransayê ne. Kêm dukan hene li Dihokê perrokên giran biha ney. Min bi xwe şexsî kirasê firotî heta 23 wereqê dolarî di mehelê xwe ve, Dihokê, aîle hatiye ji min kerî û ez xwe jî şûlê min gele ser talebiyane, yanî yek bê talebiyekê tiştekê teleb ke tem botînîn û wekî dijî nisbeta tu bêjî evî hêciz kir û ev tiştê hey. Dê dibêjî Mûsa leve bûn vî destî hêciz ke, 50,000, 100,000. Bihayê perrokên giranbiha di nava bazarê Dihokê de bûye egerê jêk vebûna hindek bûk û zavayan. Ji ber ku bûkê rek li ser perrokeke taybet girtiye û berîka zavay rêgire bû bi cih înana daxwaziyên bûkê. Bira mewqifê li def me çêbûy bîk û zavayê jê vebûyn sera kirasekî, zavayê pê çênebû ew bû bi kiretin, bîk û zavayê jêk vebûyn. Mewqifê yanî wekî dîtir jî heftê sedê Jinkê teng bû êk carê kirasî dikene ber xwe. Yan jî 300 dolara dê kirasekî kirit bo sinapekî. Dê bo misarefet ez gelek erzantir ji te bifiroşim. Êk dê. Ji ber bazarê azad di şiyanên hikûmetê de nîne bihayê perokên kurdî kontrol biket. Çavdêriya bazirganî jî neşêd vî bazarî rêk bêxît. Ji ber cêwaziya ew cihên dikirin û cûr û modelên van perokan. Ji layê bihayî ve hikmet neşêd rêk bêxit, bazarê azad e, înana kelopela ji derve ji jêdera yê azad e. Belê divêt bi kir, bekarber pîçekê xwe pas tînit, baştirîn sistem bo bazarê me, bazarê milmilanê ye. Çend ciheka bi xwe sehketê, ew parça divêt bi bihayekê guncay û erzantirî û û pê ku pê çêbibit bi xwe bi dest xwe vebînit. Divêt xwe diyar ket nav kes û karê xwe de, nav hevalê xwe de, bi rêka sosyal medya ku min ev parça peroke ya ji filan cihî kirî. Li gor gotina perokfiroşan li parêzgeha Dihokê pitirî du milyon dolaran perok di salê de dihêne hawerdekirin. Kirîn û firotina perokên Kurdî li parêzgeha Dihokê li gor gotina van dikandaran zorbeya hera zor bo texeka taybet e û bo kirina ber ya êk car tinê ye ku wê bi tinê hebîtin li ser astê parêzgeha Dihokê. Huner Reşîd, Rûdaw, Dihok.